Rastî jî me got vir hemî Efrînî ne. Lê tenê Efrînî dema dihen ku derê çandinê jî bi xwe re dibin. Her dema cejn li Efrînê tê, dayikên Efrînî hemî van çêdikin, jê re bên kumbe. Temaşvanên me li vir jî xwarinekê çêdikin. Rastî jî xwarina ser agir gelekî xweş e. Hin dayik Efrînî li vir hene, Kamê ji nîzda wan nas bikin bin xwarinên wan çi ne? Rengê Efrîna min we ye, ev stranekî Efrînî ye. Dema me re em bêjin awaza wê, gotinê wê me re zanê me re dibe Çiyayê Kurmênc. Temaşvanê me ezîz vê carê ji ax welat berê xwe daye herêma Dêrikê. Ev bendav jê re dibêjin bendava Girê Vira. Ev nav şikatî ji ber ku gundekî li vir heye. Jê re dibêjin Girê Vira. Temaşvanê me Îsa jî barana xweş barî. Hemî kanî vebûn, hemî newal vebûn. Welatê me xweş e, hîne xweştir dibe. Temaşvanê me ev gund girê vira tam em bêjin ketî diyar ya. Navbera her du perçê gund ra newalek heye. Yalîkî xwe hemî miletê gund tê dane. Lê em bêjin milê din jî hemû miletê Efrînê tê de ye. Ji ber ku miletê Efrînê berê xwe bide Efrînê. Ew niha li benda agahiyekê ne, li benda xeberekê ne, xweş ne. Ê berê xwe bidin Efrînê. Ji ber wê me meraq kir ekîba ax welat. Vê heftê em ê derbasî nav miletê Efrînê bibin. Ka hestê wan ji ber ku em bêjin cejna Newrozê hat, cejna Remezanê hat, ka bêjin çawa cejna xwe li vir bi hev re pîroz kirin. Gundekî mezin e lê em bêjin her malekî ji gundekî, ji navçeyekê, ji Efrînê berê xwe dane vir cara çara koçberê dibin. Em dixwazin hestê wan ji nîz de nas bikin. Em ê vî dikin vê carê em ê herin girê vira nav Efrînê. Carek din jî em ê berê xwe bidin gundê din nav xelkê wê resen. Bi me re bin em bi hev re derbasî gundê Girê Vira bibin. Dameşvanê me, em niha li gundê Girê Vira ne. Dema meriv behsa gundê Girê Vira dike bûne du beş. Em bêjin gundê resen heye, miletê wê tê de ye. Lê me xwest îro em derbasî nav Efrîniya bin. Ji ber ku hêdî hêdî miletê Efrînê vedigere cî û warê xwe. Me xwest em serdana wan bikin berî diçin ciyê xwe. Li vir gelek malbet hene. Lê her yek ji gundekî hatine vir, her yek ji navçeyekê ne. Çar cara koçber bûne, lê em bêjin di koçberiya çendê de hatine vir. Çi qas em bêjin li vir çêbûne, koçberiya wan hatine em bêjin devera Dêrikê. Apê Mihemed merheba. Serçava were sela. Sağ be. Şixan Apê Mihemed Hisên e. Ne. Ser destê min rastê Salah e. Wê din Şêx Mûsa. Ser çavê min. Apê Mihemed wîn hemî ji Efrînê ne. Herek ji gundekî ye, herek ji navçeyekê ye. Ne? Ana çi qasa malbet li vir e? Xwedê wek te gotî hemî miletê me Efrînê, koçberê Efrînê ne. Ema malê li virê 31 malbetî me li virê ne. Her yek ji navçeyekê, Şêrewa de bigire Cindirêsê û Reco û Mabeta û hinek bilbilê jî hene. Me got sû yek mal heva hemî li birê ne. Zatir demê em koçber bûnî du beş hene li vir. Beşek 2024 em ji derketin Şehba hatin. Ê din jî va şerê dawiyê li Tebqa û Reqa û Dêrezorê wara hinek kes me hebûn. Şeş malbatê me hew jî derbas. Ez bi xwe ji navçeya Şêrewa me. Hema ez Derneketî me va koçberiya min a yekê ye derdikevim. Yani ev koçberiya te yekê ye. Niha ji ber ku Efrîn hemî çar cara koçber bûne. A te yekê. Heya dawî tu li gundê xwe bû. Heta dawî li gundê xwe bûm rast. Kijan gundî? Soxanekê bû. Niha Soxanekê em bijîn ketibû di sînor nalî şer de bû. Ma navbana navbêna me û çeta du kîlometr nîv yani nagê sê kîlometr. Navbana Soxanekê û Kîmarê. Yanî wek dibê bi qilêşê kanîn li me xistana em tê de bûn em derneketin. E kî alî din em êjin alî we de Tirk bûn lê em êjin. Na alî me de em tenê medenî em tê de bûn. Na alî din em êjin. Tir hem Tirk bûn û hem çetê xwe bûn. Na ji ber gundê Basinê ciyê Tirka bû ew. Çete jî tê hebûn ne Tirk tenê bûn. Ew çeta her di tê de bûn. Erê. Ê tirs tune bû li wir wî lûma bûn li wir şer de. Ji ber ku her tim şer li wir hebû. Bi xwedê tirs hebû carna hebû yanê tirs rast çêdibû lê ema hinek bin erd hebû nişkeft hebûn me xwe tê de diparast. Lê em ço bikin yanê te xwestiye nexwestiye dijmineke tê dev ji ciwarê xwe berdî zatir dijminê were têkeve. Me jî ji wir kiribû wek qerarekî ji xwe re heya dawiyê em dernakevin. Lê ema dawiyê şer li ser me giran bû, ser me ferd bû, em jî derketin. Çiqa em ji bo temaşevan zanime ji ber ku devera Efrînê heft navçe ne, gundê wê bajarê hemî hatibû dagirkirin. Tenê 11 gund em bêjin yalî Şehbe de mabûn. Ew miletê me Efrînî tê de bû. Lê ema şerê dawiyê de piştî ketina rejîma Be's di wê demê de ew miletê me ji wir jî 11 gund û tev herêma Şehbe giştî derketin. Rast. Belê. Ana salek û çar me ne li vir ne. Erê. Ne. Salek û çar me bû. Salek çar me em li vir e. Wîn li vir çi karî dikin? Wîn debara xwe çi dikin? Bi Xwedê karê me li virê belkî hinek hene ciwan hene karnî dikin lê hema ê wekî me extiyar vê kar in karê li ber malan e. Yani yek kal bike çi bike karê malê yeke xizmeta zarûka der. Debera me li virê hinekî zehmetî heye. Yanî me ne erd ma, me ne zeytûn ma, me ne dar û ber tiştî me nema. Malê me jî zati xerab bû. Em li virê em hatin me hinek wek rêxistin va ci xanit dana me. Em tê de yanî debara xwe dikin. Zatir debara bi rojane hinekî ji rêveberiya xweser li kêleka me sekinî terka me nekir. Yanî qîmetek da me ge em bi ciwar bibin. Zatir miletê vir miletê me ye ne xerîb e. Rojavayê Kurdistanê hemî yek e. Lê hema çiqa tu bê dibê Şam şakir e welat jê şêrîntir e. Em çiqa li virê ciyan baş be ne wekî devera em lê dayîk bûne û û haqa xizmetî me li wir bûye yanî tim wekî dibê çavê me li riya vegerê ne li cîwarê me ne em vegerin nav mirovê xwe em dîsa kar îşê xwe dîsa bikin ê baş bibe li virê wekî din hinek munezeme hene xêrxwaz hene Yanî kêleka me diskinin, alîkariya me dikin, jiyana me bi vî rengî derbas dibe. Te behsa we kir yani mere kanê spasiya wan yek yek bike. Yani her kesê derê xwe ji miletê Efrînê re vekir. Ji ber ku tiştê hatî serê Efrînê ne tiştekî hesan e, ne qolay ye. Ne. Tiştekî gelek zehmet bû. Yani çar cara însan koçber bibe gelek zehmet e. Hêviya me mezin niha dibêjin miletê Efrîn vedigere. Dedî ana hinek çûn. Arê ma. Ji we re negotin hûn ê jî herin. Bi Xwedê hema tedî hinek çûn û hinek jî grûpin hazir kirine belkî ew jî va çend roja herin. Zatir sedema pir em li vir manî tedî rewşê hewayî tim baran û der serma. Ez bên ber wê em mane. Yanî ger ne ji va barana derb zêde bûya na belkî piranî miletê me çûbûya. Ne ê me tenê serî kehniyê dibe, girê spî dibe, her yekê vegerê ciwarê xwe. Lê em em bi hêvî ne. Hîro na me got hîro berî sibe em gî vegerin hemî. Em xwesteka me ne tenê em vegerin Efrînê, xwesteka me wek divê Hundir Sûriyê aramiyek çêbibe, yanî her yek vegere ciwarê xwe, ser xwediyê xwe, karê xwe bike. Dawil vî şerî were, şer ne baş e. Şer xerabiyê ji xwe re tîne, şer tinebûnê ji xwe re tîne, her tiştî tîne. Şer migemera got şer yanî xerabî ye. Em jî bi hêvî ne va şera ji nav me derkeve, kesê çûnî bi welata ketine her yek vegere ciwarê xwe û karê xwe bike, em vî welatî şên bikin. Em di rehet bin, va kînê navbênê me de rabe. Hev xwesteka me, te dî belkî Kurda di dîrokê de cara şer nekiriye, tim dijî şer e. Em îsanî kesinî xêrxwaz in. Kema te got Kurd, Kurd xêrxwaz e. Kurd li ku hêwirî li wir ava dike, jiyanê ava dike. Em jî yek jê ne. Belê. Rastî jî banga me hemî em bêjin hêviyê me mezin in. Yani hemî vegerin cî warê xwe. Kûçberî zehmet e. Erê. Ê kûçberî nedî nizanê. Bi jiyanê nahese. Ne. Koçberî anca welat te dî yekî helbestvan hebû. Dixwast stranekê çê bike kesayetekî di zîndanê de. Ji ber ku cara neketibû zîndanê nikanî helbesta xwe binivîsanda. Çima? Ji ber ku nediye. Însan jî ne koçber bê nizanê êşê koçberiyê çi ye. Çiqas me re bêje. Em bêvî dikin hemî vegerin ciyê xwe. Min dixwazin tişkî bêjin zêde bêjin. Xwedê destê we sax be û spas ji we re. Wek dixwazî divê em li hem li mentîqê li Efrînê em dîsa hev de bibînin û em herin werin wa dilxwaziya çê bibe. Yanî em wek divê miletê hebin miletê. Em însan in. Dawiyê em vedigerin em însan in. Em ti cara şer naxwazin. Lê hema şer ser me de hat mecbûr e tu xwe biparêzî. Belê belê. Şixa hemî em biçin Xwedê rehman xal hemî pekrewanê me ke çêdir neke. Gelek însanê me li ser riya mirin. Gelek zehmet dikişe. Tu dixwazî spasiya kesî bikî li vir mesela bêjin kesê alîkariya we kirine, kesê derê xwe ji we re vekirine. Walla ez min got spasiya miletê me dikim berî giya. A dudiyê spasiya va rêxistina me dikim, kesên xêrxwaz dikim. Vê dawiyê te dî malbata mal Berezanî xêrxwaziya Berezanî te dî hinekî li kêleka me sekinî bi her îcî be. Em wan spas dikin. Em dixwazin hên mecalê me yê Yekîtiya Kurda ve be. Zêde bibe, zêde be. Bila ji dil û cîgera de be. Gelek spasiya dikim. Saeta we xweş. Temaşvanê me ezîz niha jî gera me li gundê Girê Virra ye. Bi rastî jî me got vir hemî Efrînî ne. Lê tenê Efrînî dema dihin ku derê çandinê jî bi xwe re dibin. Kêfa wan gelek ji çandinê re tê. Ji ber ku Efrîn bi çandinî tê naskirin. Me re behsa dara bike tenê em bêjin darê zeytûnê 19 milyon darê zeytûnê hene. Lê darê fêkî hene, gelek baxçe hene, tirê heye. Titûn heye, gelek tişt li ba wan heye. Lê diçû ku derê jî diçînin yanê. Merheba ji we re. Alo, selam. Em wan nas bikin. Navê me Emîne ye, ez ji Şiyê me. Li Hec Hesna zewicî me. Ha, ji Şiyê. Ey Şiyê me, oy Şiyê. Ser çavê min. Sax be. Te bûka Hec Hesna, gundê Hec Hesna ne? Erê. Me dixwarin ji Hec Hesna ye. Navê te bi xêr? Navê min Mihemed Ezet e, ez ji Hec Hesna me. Ser çavê me. Belê Hec Hesen jî meriyê me jî hene, mirovê me jî hene. Ehla û sehlen. Saxbê. Mirovê te jî. Saxbê. Niha wê çi heda li vir ne? Bi Xwedê dema ku em ji Efrînê koçber bûn, me berê xwe da Şehba. Piştî Şehba, piştî heft sala Em dîsa koçber bûn, me berê xwe da Dêrîkê. Em niha salek û se heyvin e em li Dêrîkê ne. Yanî koçberiya te sê car e? Koçberiya me du car in. Du car? Du car in. Te dî Efrînî hinek yanî çar car e, hinek yanî pênc car e. Ew we du car e. A me du car in erê. De înşallah em hêvî dikin vê carê jî hûn herin Efrînê. Bi Xwedê em jî hêvî dikin gem vegerin Efrîna xwe rengîn. Bes em bi serkeftî herin, bi serbilindî vegerin. Dema meriv vedigere gundê xwe, vedigere ax ser axaka xwe, ji xwe ew serbilindî ye yanê. Ê teb'en serbilindî ye û kêfxweşî ye. Tu li gund rûniştibû? Bi Xwedê na ez bi xwe li Cindirêsê rûniştibûm. Navçeya Cindirêsê? Navçeya Cindirêsê. Heh. Mala te li wir bû? Mala min li wir bû. Heya 2018 tu li wir bû? 2018 li wir bûm. Piştî 2018 em koçber bûn, me berê xwe da Şehba. Belê. Min heft sala ji wir man. Heft sala jî em li wir man. Me berê xwe da Cizîrê. Belê. Anha em li Dêrîkê li gundê Girê Vira rûniştin. Erê. Ji xwe gundê Girê Vira esasî xwedê wê tê dane. Em ev jî mal hemî Efrîn tê dane. Hemî Efrîn. Bûne du beş yanê gund. Yanî miyalîkî giştî Efrînê yerek jî xwedê wê ne. Eyo. Li wir te çi kar dikir? Bi xwedê li wêrê min mihel vekiribû li Cindirêsê. Dukana seman li cem me hebû. Piştî em koçber bûn hatin, em hatin Şehbayê. Me dîsa li wêrê dest bi zîraetê kir. Me ji xwe re wek vêrê me em çû diçînin. Me wêrê jî dîsa diçand. Em ji wêrê jî piştî heft sala dîsa koçber bûn. Li Şehba. Li Li Şehba. ku derê rûniştibû? Ez li Ehdas rûniştibûm. Komîna Sisiyê. Em ji wêrê jî koçber bûn me berê xwe da Cezîrê em hatin Dêrîkê gerê vira. Ê niha li vêrê jî dîsa Taban em Efrînî ya em ku diherin û em dixwazin keskayî û hişînayî û dere bin. Li vêrê me dîsa dest bi keskayî û hişînayiyê kiriye. A tê xiyan me hemî tişt çandiye. Belê. Çiqa em ê niha werin cem te carê din em ci qeçikê we çend ne zarokê we? Xwedê zarokê me Xilfê me keçik bîn piraniyê. Çend zarok ne giştî yanê? Giştî heft ne, şeş keçik û xortikî de. Lawik û heft Heft qîzo. Heft qîza Xwedê bêre. Şeş, şeş qîzo. Şeş qîz. Kijan baş in law lê qîz? Na qîz rind in. Qîz henîn in. Henîn ne. Li cem te ne giştî zewicî ne? Bi Xwedê zewicî ne, pênc zewicî ne û yek li cem min e. Erê. Ê li cem te kî ne? Li cem me lava ye, mehed xwendî û noka jî derê dişixile. Du çi karî dike? Xwedê di wezîfakê de ye. Dem re yani li Dêrikê? Ere ere Dêrikê di ewê de ye. Jineolojiya de kar dike. Baş e. Wey din? Ê di jî zewicîne her kes mala xwe. Ê heye kar dike, ê heye kar nake. Karê wan? Ê keçik min li ketîbe ye, mamoste ye. Hewa mamoste li qê dike û çand û hunerê dane hew lava va. Kîjan e di çand û hunerê de? Zîlan. Zîlan û lava. Zîlan ka tu li ku ye? Ka li ku ye? Zîlan li ketîbe ye wela li mala xwe ye. He, mala xwe başqe ye. He, lê cuda ye. Erê Zîlan ez nas dikim, baş nas dikim. Dengê xwe yê xweş e. Erê rast e. Li vir hûn çawa hûn dema xwe derbas dikin? Bi xwe dema em nehatine Yanê baran tune bû, hişk bû, cîşkê me astengij ji avê de kişandin. Piştî wê yanê cîşkê îş hat ser hev de. Ê sebra me nehat, me got em çik zîraetê xwe pê biçînin, sebra xwe pê wînin. Ê me mêwên xwe çandin, me henar çandin, me hejîr çandin. Em ji xwe re rûniştin me se kir dûr malê me ewno yanê nizim e ax derê me kevir kom kirin me dûrê mezbît kir. Me noka jî me nîsk çandine me xesin xwe çandine pîvaz çandine işte em sebra xwe pê tînin. Yani mera biçi ku de ji bo debara jiyana xwe mera biçînê baş e. Ji bo mera nekirê. Bi xwe de em Efrînî yanê em ku de herin zîraet pîşê gîda ye. Belê. Ez tişkî tişkî ji temaşevanan re bêjim rastê jî Em carekê çûn Helebê bername me çêdikirê taxa Şêmosûd Eşrefê ji xwe ew dorpêçkirî bû. Çend sala miletê Efrîn çawa em bêjin diçand li ser xaneyê xwe ax dîna bû li wir diçandin. Yanî hinkî kêfa xwe ji çandinê re tên li ser balkonê ça diçandin li wir. Erê cem e yanî parîk erd hebî li Ehdas me çand ji xwe re me dûr dûrî gindim me kirin ew kir. Me diçand. Bes cîranê di me piraniyê li ser xaniya diçandin. Felîn tînan ax dikirinê tê de diçandin sîr pîvaz nene der. Meselen gulên xwe diçandin yanê elmuhim yanê nediskinîn. Yanê ku diherin ewê wan bi çandiniyê re ye. İnşallah demek nêzîk de wî vegerin dîsa vegerin Cindirêsê Şiyê. İnşallah. İnşallah. Ka em herin te got li vir we nîs çandine? Ha. Ne? Em kananekî bigerin çavekî Kanin lêxin. ka kerem. Ne? Ka temaşevanê me mera bin. Em ê jî bigerin ka min ê çi çandine. He. Li vira nîskine. Verê me nîsk çandine. Erê. Ew dara jî lê kê çand? Eva bi xwedê min û bi kulfet va çand, me her da çand. Ew hevjînê hev. Em karî me gî bi hev re ye. Em ji hev di neqetîne, em ji hev di bi dûr neketine, em çi karî bikin em bi hev re dikin. Her wî nê bi hev re bin. Nê emirkî bi hev re derbas bikin. Li vir pîvaz ne? Ne? Li virê ha me mêw çandine. Mêw? Reşad heye. Ev pîvaz ne? Hev pîvaz ne. Baş av li vir heye? Av heye. Ka wer vira? Ha li vêrê nane hene, xes hene. Derdorê mala te giştî çandî? Me hemî çandî, dor çêrme. He, baş e. Wala derdora mala xwe giştî çandî. Ji xwe ev erdê xwediyê wê hene, wan jî çandine. E xwediyê wan hene. Ne. De baş e. Tu dixwazî tişkî bêjî? Na saeta we xweş, serkeftin bê ji we re. Te bira Cindirê Sêw Hec Hesna kirî. Me ekin me bêrî kirê. Taban bî nehe sal in em dixwazin em jî vegerin ser axa xwe. Ciyanek wana û filazan bi hevdu re bi miletê xwe yê berê re em derbas kin û serkeftin bê ji we hemiya re wîn hatin ser ser û çavê me. Te bîra ku derê kirî pir? Bi Xwedê min bîra nav zeytûnê xwe kiriye. Zeytûnê te hene? Hene. Zeytûn. Înşallah tê here. Tê bigînê nav zeytûnê xwe. Em ê li wir jî werin mîvandariya we bikin. Ehlen we sehlen ser hatin ser ser û çavê me. Sax be. Bi xatirê we. Ehlen we sehlen. Sax be. Saet xweş. Ehlen sehlen. Gelek spas. Ehlen we sehlen ser çavê me. Temaşvanên me em derbasî nava Efrîniya bûn ema yekser ji me re kumbe hanîn. Niha her dema cejn li Efrînê tê dayikên Efrînî hemî van çêdikin jê re bên kumbe. Kobanê jê re bên kulûr. Dema me re derbasî Serê Kaniyê heya Hesekê, Dirbêsiyê, Amûdê, Qamişlo jê re dibêjin kulûçe. Lê dema tu derbasî yalî ji Tirbêspiyê heta Çêlaxa, Girgêlekê, Dêrikê, Goçarata hemî jê re dibêjin sewik. Em hemî jî wek hevdu çêdikin. Em hinekî tama wan başqe dibe. Lê dema cejn tên hemî çêdikin. Ji ber ku her kes mîvanê wan tên. Niha jî em hinekî bi hev re dayika jî nas bikin. Her çar ji Efrînê ne lê her yek her yek ji gundekî ye. Ka em ê destpêkê navê we pirsin merheba ji we re. Alo selam. Tu ji kujan gundî ye? Şêrawa gundê Soxanakê. Gundê Soxanakê. Ha. Gundê mamoste Merwan Bereket e. Erê. Mehmûd mamoste Mehmûd e. Erê gelek rewşenbîr gundê we de ne. Tu ji ku derê? Ji Bilbilê me. Nahiya Bilbilê gundê Balyo. Ah, gundê Balya jî bûye du perçe. Dema sînor lê ket, hinek bi alî rojava ket, hinek bi alî bakur ketiye. Tu ji ku derê xaltîk? Ez bi xêratina we dikim. Sax be. Li ser çavê me hatî. Sax be. Ez bi xwe ji nahiya Cindirêsê me, ji gundê Kefirsefrê me. Gundê Kefirsefrê. Erê, gundê Kefirsefrê me. Gundekî mezin e, gundekî xweş e. Erê, gundî me pir xweş e û baş e. Û bi baxça tê naskirin, bi zeytûna tê naskirin. Ê pir bi zeytûna tê naskirin. Erê, ji xwe Efrîn hemû zeytûna. Darê me zeytûnê pir in li Efrînê. Erê. Û ez bi xêratina te dikim. Goristana şehîda li wir bê, Şehîd Seydo. Û cayê me xweş in. Û cihê şehîd li me ve hatine şehîdlikê pir xweş bû. Darê merxê pir bûn bes nakina dar nemane. Wê ne dîsa biçin. Em ê dîsa biçin. Înşallah em bimînin xweş em ê dîsa ji berê şêntir bikin ji berê rindtir bikin. Ser çavê min. Webîn tu bi xêr hatî ser serê me. Tu ji ku derê bi navê te bi xêr? Baba navê me Yasmîn e. Tu ji kujan gundî ye? Baflûr e. Bes em Cindirêsê rûniştibîn yanî. Belê, Baflûr. Ji xwe zatin ew hemî girêdayî navçeya Cindirêsê ne. Niha cejn derbas bû. Eyd derbas bû. Tedî hin em ê Eyda Remezanê bû, cejna Remezanê bû, in jî Newroz bû. Erê hem Newroz We kumbe çêkirine. Erê me kumbe çêkirin. Em sêri da legena xwe kirûm tînin tên û em ardê xwe daxîninê em dikinê û derman jî 4-5 tona heye. Em dermanê xwe gî dikinê, em tiştê xwe dikinê, şekirê xwe dihelînin. Di rûn de dibe, zeytê de dibe, di wek kîlok şîr de dibe em dihelînin û em paşê li ber dayîk rû dinin. û em distirên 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 em rind distirên art hevîrê me xwe girt hevîrê me dixwire bû rind bû em çar pênc dayîk rû dinin hew keçê me rû dinin cîranê me rû dinin em cîran hemî bi ew re hare dikin yanî cîran gîl me kom dibin û em paşê bi desta dikin berî me bi desta nedikir qalib hebûn îna kina dinê rind bû û desta jî xweş dibin qaling nabin em bi desta dikin. Mesela em ê ji ana ev bi desta. Erê erê hemî bi desta ne erê. Bi desta çêkirin. Em heta vana jî bi desta dikin. Ev qalib e. Ev aq. No no gî desta ne erê hemî desta ne erê. Hewna qaliba ne hewna piskewîtin qaliba ne. Heta kehka jî em bi desta çê dikin. Ordê kehka baş qem distirên ê kumba em baş qe distirên. Û ê ew bi vanê piskewîta jî em desta distirên. Hewna bes qalibê xwe hene. Belê. Û em dikin. Em tiştê îdê jî tînin. Nîvanê me tên, cîranê me tên, ehbabê me tên. Hemî kî were. Ana Em qehwa jinê xwe- gund vir hemiya çêkirî. Erê erê hemiya çêkirî. Ê çê nekî çê nekî bes ê Wên pir re alîkarî hemî hev jî dikin. Wî Lê hare erê dikin. erê em evdira hare dikin. Kê Berê dora jî. kê? Erê rokê wê mala dike, rokê wê mala dike. Ji berê de edeta me weye. Kurmancê Efrînê hemî wergîne. Heta pêş hêra we jî wergîne. Em li gunda giya digerîn. Em bi hev re hare dikin, me her û filanê dikin, me digot meke em ê bi hev re bikin, me eynî sibe wê re dikin. Rastî jî tê bîra me em zarok bûn, dema li cem me gund çêdikirin. Hemî Jinê wê taxê hemî dihatin alîkarî hev dikirin. Û belkî di şevekî di diya de a wê taxê giştî xelas dikirin yani. Giştî alîkarî hevde dikir. Ka em werin cem te jî ka bigir me deste de bê. Ferq cudabûna em bêjin cejnê vir wir ve çi heye? Mesela ana wî ji gundê xwe dûr ketine. Em gundê xwe dûr ketine işte ew Malbeta we? Malbetê me li vir in. Malbetê me. Yani bavê te, dayika te ew. Bavê min, dayikê me Libnanê ye. Bavê min rehmetî bûye. Rehma Xwedê lê bê. Û birakê min jî giştî Libnanê ne yani. Bes ez û xwişka xwe li vi derê ne. Xakê xwe li vi derê ne. Belê. Û Ferq cudabûna wê çi ye? Mesela niha em bêjin ket sala niha wîn ji ji cihê xwe dûr ketine. Em ji Efrînê dûr ketine em pir yanê ew dibin. Em dixwazin em vegerin Efrînê yanê. Yanê pir em dixwazin em vegerin Efrînê. Em pir ew ê Ka nikî ji me re behsa zaroketiyê xwe bike dema tu li gundê xwe Baflûrê. Ê em Eydê we dihat we çi dikir? Em gundê xwe Baflûrê rû neniştin. Em bî nebîn em Cindirêsê bîn yanê. Em Cindirêsê mezin bîn yanê. Erê. Ê eydê De îdê me çi dikir? Qiçik dihatin em zarok bîn me kêf dikir em diçûn me îdê xwe dikir. Mesela me dayikê me kumbe dikirin tiştê îdê me tîno. Sibe îdê bibe kincê xwe nir xwe dikir. Kincê îdê me xwe dikir em şa dibîn yanê ê berê xweş bîn. Berê xweş be. Mero zarok be xweş bî. Erê. İnşallah dîsa xweş bê wî vegere. İnşallah em ê vegerin. Erê. Hemen cewe na şêra we dema me re behsê Efrîn dikê te dî heft navçe ne. Ji heft navçe li emanekî taybetmendîk şêra we heye. Te dî ser çiyayê Lêlûnê ne. Ne wek Efrînê darê zeytûnê em bêjin darê din hene. Şêra we dar hene lê piranî em bêjin çandiniyê din dike ne. Çima hene dar? Dar hene bes ne wek deverê din. Hemî hemî zinar ne em bêjin dibên şêra we. Çandekî wan taybet heye. Ê li cem wan şîrava dema cejn bata we çi dikir? Dem eyd dihat we çi dikir? Mesela dayikê we we çi kar dikir? Me eyda xwe dikir, mêvan dihatin, zarok hebûn, şa dibûn, me tiştê eydê bela dikir. Şa dibûn. We jî kumbe çê dikir? Me kumbe çê dikir, me kak çê dikir, tiştê eydê me tanî. Na cem we şîrava tenûr hebû. Tenûr hebûn cema şêrawa. Tenûr. Keke lê dixistin tedî bi ser agir çê dikirin. Me firnê de yê xwe çê dikirin. Berê. Berê enek. Besê me firnê de me çê. Êwa firnê de çê dikirin. Me firnê. Erê gelek çi gundê şêrawa me didîn dayikê wan mesela em bêjin ne ten tenê cejn çê dikirin her wext çê dikirin yanê. Erê her wext dilê me dixwest me çê dikirin. Berê. Erê. Te got tu ji Baliya. Baliya. Gundê Baliya ne gundê Hunguf. Tirkî gotinekî Tirkî ye. Hunguf. Hingî Hunguf lê hebû gundê we jî gelek xweş e. Me carek em lê bû mîvan maşallah wê rojê jî baran bû. Tu li gund wê demê? Ne? Gundê we pir xweş e. Ji xwe em ê Nîzî Hudîd e. Erê. Hudîd zaten nîzîkê. Tu li gund rûniştibû? Na. Erê li gund bî pişa hatim Efrînê. Te heya çend salî li gund bû? Heta teqrîben beriya bizewicim da û şeş da û heft bî li gund bûm. Heya 17 salî tu li gund bû. Malbata te li gund in? Gund in. Ew li gund in? Erê. Ha, kaniyê gundê ve hew. Hê kane pir in. Ava wê kaniyê pir xweş e. Mesela cîk heye qosê ova xwe sor e zebeşê dêk mesela têk nov dipeqê. Ov ji çê tê pir xweş e ciyê me. Erê. Erê wala. Dayikê wan çi dikirin? Dema dema cejn çi ji we re dikirin? We çi xwarin çê dikirin? me meselen kaka çê dikirin, kumbe çê dikirin. Ê pir zoroktiyo me destê me hene dikirin. Îvoro meselen her û îd bû, sibe de îd e, destê me hene dikirin, dest gund gî. Me zorok û giyê bi hev re destê xwe hene dikir. Me kincê xwe îdê dîtino ber serê xwe. Sibê em radibîn şopîneka re me li xwe dikir. Wela xweş bû, zoroktî xweş bû. Lê erê vir jî xweş e, bes çi qo bibe ne wek Welatê me Her kesî hem mantiqa wan pê xweş e. Welatê me re tiştî jê şirîntir tune ye. Belê. Her kesî mala xwe, her kesî welatê xwe, her kesî gundê xwe, her kesî herêma xwe pê xweş e. Ji xwe em bêjin em behsa yani em ne hatin cigî xerîb, na belkî nêzî 600 kîlometr wîn dûr ketine. Ji Efrînê heya vir 600 kîlometr heye. Lê ema dîsa vir ciyê me ye. Spasiya wan dike her kesî derî xwe ji me Efrînê re vekirî, her kesî alîkariya me kirî. Saeta wan xweş yani ji dêrîkê de bike heya Kobanê heya Rast e alîkariya me kirin wekê dibê li kêlek me jî sikinî lê çû meselen çû bikin yanî çavê me tim li Efrîn. Belê. Mesela bîno wekê dibê kelem û bîno bîno Efrîn ne wekî vir e. Yanî dîsa jî spasiya wele her malê mesela malbetekî li vê derê kêlek vê aîleno giyo sikinîn û neqesirandin. Û dîsa jî. Wekê dibên em jî hen Efrîn înşallah em jî biewdînin. Em hêvî dikin hemî berê xwe bidin Efrînê, werin mêvantariya Efrînê jî. Ema înşallah demek nêzîk de em hemî vegerin. İnşallah ya Rab. Em we her kes vegere cî û warê xwe. Erê. Kumbe. Ema tama wan jî her kes başqa ye. Ne? Ana min her ji gund dikîne. Yani ha min giştê wek hevde dikin lê. Her yek tam. Her ne ki Hedî mesela an dibêje hinek dibê navçeya şiyê xweş, hinek dibê cidresê xweş, hinek dibê ê reco xweş, hinek dibê bilbilê. Hesabî dermên hesabî dermên te têkê xweş dibe. Erê. Dermanî xwe zêde be xweş dibe. Tu yê ku diecibînê tu? Ez ez ê nahiya Efrînê diecibînim. Efrîn heft Erê nahiye ne. heft nahiye ê. Giştî wek hevdin e. Wekî hevdin e bes ne bi te re got derman. Te dermanî baş heye î biha jî heye erzan jî heye. Hinek hene derman ton bi ton dîkana dînane. Dermanin heye baş e bîna xwe jê tê xweş e tehma xwe. Hinek jî hene tehma xwe netê nexweş e. Bi rastî wergiye yanî. Û em ê pir li mentiqa Efrîn jî me zeyt dikirê. Lê zeyta eslî me dikirê. Vira zeytin heye. Zeyta zeytûna zeyta eslî me dikirê. Li vira zeytin em hem a nebatî dikinê em hem rûn dikinê. Lê ez ê Ew ferqa wê hewa. Erê ez ê dawiyê de jî çend gotina bikim. Bêje. Berî giya bi hatina te vir em te spas dikin û bi rêka te û bi rêka qenata te em dixwazin Efrîn hiro em vegerin Ba'dî diha rûdin be. Yanî em her û veger ehsenî diha rûdin e. Û ez spasê te dikim. Em Efrîna xwe dixwazin, em cayê Lêlûn dixwazin, em cayê nav zareta beş cihê şehîdlikê dixwazin û em Efrîna rengî dixwazin, em vegerin gundê xwe, bajara xwe. Wexta ku em ji Efrînê derketin bi me pir ne zehmet bû hana. Em hatin Şehba, Şehba bîna Efrînê dihatime. Bîna Efrînê dihat me pir bi me neçetin bû. Tim çavê me rêka Efrînê bû me got em ê siba biftilin, siba biftilin, disa biftilin. Me heft sala tê de ciyan kir. Wexta em ji Şehba derketin me zehmetek pir kişand. Zehmet me bi qasî dinê kişand. Ino em dûr ketin ji Efrînê de bîna Efrînê nehat me. Em du biçînan çayê şêrewa bîna Efrînê li me dixist. Bîna Efrînê dihat me. Wexta em hatin Reqê me salekê berdewam kir. Em pir êşiyan, em pir qeherîn ên em ji Efrîna xwe bi dûr ketin. Û em hatin vir jî erê gam hemêz kirin, gam qîmet da me, bes Efrîn xeyrî gunda ye, xeyrî mentîqa ye. Em Efrîna xwe dixwazin veger hebe, em vegerin. Em ê hemî vegerin. Em ê hemî vegerin bi serbilindî. Bi serbilindî em spasiyê te dikin, spasiyê milet gî dikin, kesî neqesirand, saeta giya xweş em Efrînê dixwazin, Efrînê dixwazin, Efrînê dixwazin. Em vegerin cih warê xwe. Nav cihê bav û kalê me ye. Cihê bav û kalê me ye, cihê me teba cefatê de diye ye. Û te spas dikim, tu bi xêr hatî ser serê me, ser çavê me tu hatî. İnşallah em ê vegerin, em ê herin Efrînê, werin gundê we. İnşallah ehla û sehlen tu bi xêr werî. Sağ bê. Em ê li gundê hemî bigerin inşallah. Em Efrîn gî be vegerin, ne em tenê. Efrîn çi qa miletê Efrînê heye gî vegerin ci warê xwe. Em herin ser axa kal û pîrê xwe, em herin ser mezelê şehîdê xwe û em herin ser şehîdê tirbê dê bavê xwe. Rêvî dikin inşallah. İnşallah. Spasiya we dikin. Saeta we xweş. Sağ ol. Temaşvanên me li vir jî xwarinekê çêdikin. Rastî jî xwarina ser agir gelekî xweş e. Hin dayik Efrînî li vir hene. Kamê ji nîz de wan nas bikin bin xwarinên wan çi ne. Jixwe Agir jî bilind e. Merhaba ji we re. Ehlen sehlen ser çav. Hûn çûn e rehet ne? Em bi Efrînkî ne deng in. Ne? Şî we çû rehet ne? Navê te çi ye? Xalide. Tu ji kujan gundî ye? Cindresê. Tu ji Cindresê? Ser çavê min. Na tu zanê mere dema te din rê mere dibê tu ji meydana ye. Erê. Ne? Ji ber ku dema mere meydana jinên gundên meydana heft gundine lê Kosa heye, Mîdanek Bez heye, Penêreka heye. Ew gundê derdora wir hemî cilê xwe wek te re xwe dike, wek kincê xwe wek te ne. Navê te bi xêr? Şoziye. Tu ji ku derê? Ji Xweyzana min li Mîdanek Bezê mêr kirî. Min yanî min şaş negot. Emrê min dew şaş bû min li Xweyzana derbas kir behs 40 sal jî Mîdanek Bezê min derbas kiriye. Erê. Tu biçe ku derê yanî jinên wan hemî şewler xwe dikin. Ev çi mirod dêkim rehmetî ne rizbî min li xwe kira. Nedişt, digul xwe meke. Ê paşê min jî hez dikir rehmetî bi şîndo min li xwe kir. Na tu zanî heman ji ber ku hûn ber sînor dane tu her yarî din îslahê em bêjin yanî wê mentiqe wê em bêjin yarî bakur jî giştî wan xwe dikin. İşte em ceke we elm me xwe dike hesiye. Rehet e însan tê rehetê xwe dibêje Em diçin şixul em diçin dero dûlema çêtir bû. Ve hesî bû me ve hesê xwe tê de didê. Belê. Hûn cîranê hev in çî hev dine? Qîzê xokê min e. He, tu xwendka xwe ye. Û bes li vir em cîranê hev din. Li vir cîranê hev. He. Li vir jî xort jî vir e. Merheba şebab. Ev ê mala kê ye? Qîz û lawkê min e tema xiraz e. Ne dend ke ne hez dikim esî. He, lal e. Wala ne dend ke ne Ev ê din? Ê din jî qiçke de qiçke xokê min işte. Wê din jî kulfatê xwe. He, ji bo temaşevan bibînin, ji ber ku gelek însan em jî dûr me jî ne. Ser çavê min. Em behsa xwarinê bikin. Na we li vir jî ser xwarina xwe ser agir çêdikin. Ne? We li Efrînê jî ser agir çêdikir? Erê. Ne? Na berê pixare hebûn. Erê. Tê bîra te pixare? Ha em Nayê bîra te. Çûçik bin tê yan dad bîra me. Erê. A te? Ê me tê bîrê me. Baş tê bîra te. Dêkê min rehmetî ser pixorê gi dikir û mijlê me nedikir. Em çîm dêne ek bezê pixore te nebînim. Bez li gund ê dêkê min rehmetî hebî. Mesela a hunermend Ekaş Dildar. Hunermend Ekaş Dildar kengî diçî mala wan pixare hebû. Erê hîne hîne belkî nizim lê were. Silavê me ji bo mamoste Ekaş Dildar û ji bo hevjîna wî. Hewa kulfetî min xuletî ev din. He meriye hev ne cî. Xuletî ev din. He. Li gund. Xuletî baş. Kulfetî min. Kanekî behsa xwarina Efrînê bikin. Çawa we xwarin wir çi çê dikire? Me şîvê dikirin, işte qobil me dikirin, sorme dûlme dikirin, xewra kofte me dikirin, Erê. kulik me dikir. Erê. Ca me mî xwezin me digul epe em çî mî denek bezê ku kulik. Erê. Ê kuto me dikir hew bûn işte şîvê dêkê me pişê me dikir hew bûn. Ê niha xwarina herî cem we kijan tê naskirin? Gite nos kir em gî dikine xwe ji dêkê xwe ji xwe sê xwe mielimîn hîn hol em giwe şîvno dikine. Ana Efrînê belkî 50 xwarinî wan heye. Ema te çend gotin? Me virî nîskê dikir, î mokînê dikir. Erê. Gêrmî pe işte hese bi şîvo işte. Me ge dikirin. Danek heye. Donkê erdê heye em vir dibine. Î evirî sor em dibin evirî sor î mokînê. Û î bextanîzê donkî der jî em vir dibin donkî sor. Sor. Donkê erdê. Erdê. Ha, vir Na te dî bedîna dibên donkê bedîna. Ha. He. Ya em jî vir donkê erdê işte donkê ovê sor bikin. Erê. Wa çi çê dike? Mesela em bêjin pezê we hebû çi hebû li wir? Pezî min li opî me hebî, opî min ticor bî. Ha. Em bêjin niha ji bo mesela em bêjin mast rûn. Me mastî kemandî dikir, me penêr dikir, ovê penêr me diqetan lûrik dikir, me dikirin semîsok. Penêr şîr mast pir bi heftê heştê dewrê opî me hebî, ticor bî. Ticar bû. Ha, bes li gol qomşê pez bardo işte cerge motin derketin. Şabo dîsa dihewin. Erê. Molê xwe li hember warşê birokî tebîn coke em birokî ter tilqiruhê ji hota mol. Cîranê birê min jî derket. Ha, temo hinek vê geçê warşê bî, vê geçê ji molopî mokine xwe kesk pez dihewindin. Erê birê min. Ew molê xwe bî. Birê min hemî ji ber ku terzî ne, xeyat ne. Ha, em vê re hotin webû. Herkes niha nas dike. Lê nas dike birî te. Niha rû xwarina we? Kitoye. Kitayî ye. Ne? Kan kitayiya we te dî na em bêjin li Cizîrê çêdibê devê ne û li Efrînê çêdibê. Ka ê we çawa çêdibê? Ê me ji wan çi be em ê donî xwe nûkê xwe varê nerm bikin. Çend dikevin? Em ê dê nû nûkê ji tayvarê nerm bikin. Dan nûk. Bes bikelînin û ê varê sibê em ê varê nerm sibê bikelînin. Em ê farcê xwe jî bikelînin boşqa tevêkin boşqa tevêkin û pîvazê xwe têke xwe werê xwe hew bes kelî û hew. Bes gerek pir bikelê. Lêkê pir bikel ketoyê. Ne. Na ev xwarina wîn tim çê dikin? Hesa. Çax dilê te xwest. Na piraniyê min li vir çi çê dike? Te dî mesela em bêjin na vir wî ne li Efrînê ne li Efrînê gelek tiştê we hebû li vir. Em li vir jî çê dikin. Em ku de çûn em şîvê xwe dikin. Me şabo jî dikin li vir jî. Wir niha oyla otin digo ew ê hesakê otine niha oyla otin mol me em 44 meribî min qoskê o hono kir. 44 mer a ol vidarê hono min do do min xwesî qîzê xwe ve me çêkir. Xwarina 44 meriye te çêkir. Erî wala xwarina 44 meriyê min çê niha oyla otin cem me. Hemî Efrînî bûn? Ji Efrînê bûn? Lê gê Efrîn dixuş tab ku revîn otin û hesakê ve gotin molê me. Niha oyla em 44 meribî. Ê min çêkir min jargyo dîno. Erê erê. Bi vê dikin wîn herin Efrînê. Em tev ev dan Efrînê. Êdek şol xwedê devî te bî sala. Na çi qasa cêr xwarin maye eva. Min xalis bî. He? Wî tev nadin der neke. Çi tev bî bî. Kanekî tev bidin binerin. Ji bo te meşiman bînin. Gerek pir bikelê ser gazê ser em jî agir bê. Şîro ne ser êr bin işte. Ava tavdanekê bi hale. Timî tavdin. Ma mike tim tevdin heya neşewtê ne? Heta bin digirêj te dikelê ha. Gerek neşewtê binî wê. No no şewaç. Timî tavdin bin neşewtê. Heya dihele. Xalis. No orê bîse de. Baş e. Destê we sax bin. Mala we va be. Saeta xweş. Sax bin. Rengê Efrîna min weye Şevê dewatê henneye Rengê Efrîna min weye Şevê dewatê henneye Bi stêran û hevalokin Sazê def û zirneye Bi stêran û hevalokin Sazê def û zirneye. Em vegerin rojên berê, ew dîlana li ser bêderê. Em vegerin rojên berê, ew dîlana li ser bêderê. Giran giran lê dikevê, ser dûrê eyşê digerê. Giran giran lê dikevê, ser dûrê eyşê digerê. Derabir bokê bi derxînin, hespê li ber malê dînin. Derabir bokê bi derxînin, hespê li ber malê dînin. Bila xatirê xwe bixwazê, awê xerîbê lêxînin. Bila xatirê xwe bixwazê, awê xerîbê lêxînin. Rengê Efrîna min weye, şevê dewatê henneye. Rengê Efrîna min weye, şevê dewatê henneye. Bi stêran û hevalokin, sazê def û zirneye. Bi stêran û hevalokin, sazê def û zirneye. Sazê def û zirneye. Rengê Efrîna min weye, ev stranekî Efrînî ye. Dema me re em bêjin awaza wê, gotinê wê me re zanê me re dibe Çiyayê Kurmênc. Temeşvanên me rastî jî em li nava gundê gerîn lê dawî de jî her du keçên Kurd Sîmav û Zîlanê va her dik endamê çand û hunerê ne jî bi çûkanî xwe de strana dibêjin. Ji ber wê me xwest em hinekî stranên wan jî guhdar bikin. Zîlan merheba. Ehlen. Rastî jî ev rengê te gotî rengê Efrînî ye. Meqama wê beyad e. Erê. Ritma wê Efrînî ye. Zîlan kenekî behsa xwe bike. Bi çend salî te stran gotin? Safî çarê bî min stran digotin. Yanî wê demê temenê te nêzî deh salî bû. Erê. Tu li ku derê bû wê demê? Cindirêsê. Tu li navçeya Cindirêsê çand û hunerê de bû. Erê. Kî wê demê mamostê we bû? Mamoste Ednan Biyan mamostê me bû. Mamoste Ednan, silavê me gelek ji bo mamoste Ednan Beyan in rastî jî. Wê demê de stranekî zaroka wê demê we çêkiribû. Yê ser tîpa hebî. He? Ser tîpê kurdî hebî. Ser tîpê kurdî yek, yek ser hejmara jî hebî. Ji yekê heta dihom. Keske sor û çi bû nav rengî gena bû stran bû. Gelekî xweş wê demê çêkir. Belê ev demeke zû de te strana dibêjê. Tu li Efrînê bû, pişta tu hat Şehbe? Erê. Ana tu li Dêrîkê ye. Erê. Ana jî em li ber vê çemê ne, ber vê dengê ava xweş ne. Çiqa miletê me li vir e çiqa zate. Stranên wî dibêjin piraniyê çi ne? Kija rengî dibêjin? Yanî heseb çal mesela şahî em tev lê bibin. Mesela şevbêrk bê tiştik bê em folklorî dibin. Çandê xwe zaten ji bîr nakin. Folklorê Efrînî dibên, folklorê Dêrikê em dibên carna. Yê bêtir mesela ê şoreşgerî em dibên. Heseb û şahiyê mesela Newroz bê ê bêtir ser Newrozê ne. Naka vê demê de mesela ser biharê ne. Şevbêrk bê folklorî ne. Belê niha em bêjin behsa Efrîn û em bên Dêrika Hemka. Yanî gelek ji eva dûr in. Çanda wan jî ji eva dûr e. Erê. Ana ser te zehmetî ye te tu niha tu li Dêrikê ye. Yani destpêkê zehmetî hebê ji ber leno dengkirinê me nakeve. Yani alî ziman de çikê zehmetî heye. Ama stran? Lê çand dema tu fêrî ziman bî tu fêrî çandê jî bibî. Yani hingê em elimîn axaftinê hev de. Mesela hin şûr hebê me ji wan nas nedikir. Hêdî hêdî em elimîn û yani erê ritmê wan kî zehmet e wek koçerî. Mesela dewa dibêje kesir tê de heye. Mesela bêje strana heyranok. Payîzok gelekî zehmet e. Erê zehmetî tê de Yani yek hene. ne ji Dêrikê bê. Yek ne goçer be, yek ne beravî be, ya deşta Esrîn ya jî Botanê be nikare vê stranê bije. Stranên Efrîn jî eynen vê rengîn yani stranên Efrînê yek ne Efrînî be nikane bêje. Ew rih, ew qiriq. Te dî? Mesela niha hunermendê mezin Xelîl Xemgîn bi salan ji Efrînê dûr ketiye, dema strana dibêje me re zanê ji Çiyayê Kurmênc e. Ne? Ew ew rengê strana em bêjin qirika Hunermenda rihê strana te dî her deverekê cudabûnek wê heye. Em serkeftinê ji bo te û Sîmavê dixwazin. Xwe maşallah xweş ritim lê dixe. Sîmav jî ji Kaxirê ye û tu ji Cindirêsê. Ji Hec Hesna me. Gundê Hec Hesna. Belê. Ema ji xwe em bêjin vê şoreşê bi rastî jî Rojavayê hemî bûn yek. Yanî ti ferq berê tune bû. Berê bû Efrînê ya Kobanê ya Cizîrê. Bihatana zimanê hevdu nas nedikir. Em ê di vê şoreşê de hemî bûn yek. Yanî rastî jî ziman û çand hemiya ji hevdu girt. Gelekî xweş e. Temaşevanê me ezîz, em li vir digihînin dawiya bernama Ax Welat. Hîro jî em bi hev re li gundê Girê Virra derbas wir bûn. Me hinekî miletê Efrînî ji nîzda nas kir. Çanda Efrînî ya yanî çiqas e kûçberî ser wan çêdibin lê herî çanda xwe bi xwe re dibin. Mînak em bêjin stran bû, em bê kumbe bû. Gelek xwarinê din yanê gelek stran yanê dema diçû ku derê wê çanda xwe bi xwe re dibin. Hingî çanda kurdî dewlemend yanê çiqa her miletê jî bi çanda xwe tê naskirin. Lê çiqas astengî hebin em ê jî tekoşîn bikin. Em ê jî karibin berxwedanî bikin. Em ê karibin ji bo vegera Efrînê çiqa miletê me hemî li benda vegera Efrînê ye. Çiqa niha em li Rojavayê Kurdistanê ne, em li Dêrikê ne. Em jî dibêjin înşallah her kes vegerê cî warê xwe. Hemî miletê Efrînî ya em bêjin Rojava teva ji Kobanê de bigir heya Dêrika Hemka. Her kes niha li benda wê xeberê, li benda wê kêliyê vegerê cî warê xwe. Em jî hemiyan silav dikin. Temaşvanên me em jî li ber vê ava xweş, li ber vê çemê ji xwe biharekî xweş, jivistanekî gelekî baranê xweş îsal bi ser me de berî sala xêrê ye. Temaşvanê me em dibin bi xatirê we û em ê niha stranên din ji hunera Efrînê, filiklorê Efrînê bibîsin ji dengê Zîlanê û bi dengê tembûra Zîlanê û Sîmav jî ji me re ritim lêxê û spasiya ekîba Ax û Welat dikim û spasiya we dikim temaşvanên me. Narhanê çima sitê henara çima sitê henara min qifkek he narhanê min qifkek he narhanê. Deşta cîmê bidare deşta cîmê bidare merxûsê bû henare merxûsê bû henare deşta cîmê. Tev da berezo zeytûne çimba sûtê Henara çimba sûtê Henara min qifkek he Narhanê min qifkek he Narhanê. De dirme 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 lê ma De dirme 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 lê ma Şala serê te bi sirme lê ma Şala serê te bi sirme lê ma Rêşiya gurme gurme lê ma Rêşiya gurme gurme lê ma Rokê were mala me lê ma Kiriya lingê te li ser me lê ma. Lê mo lê mo şê lê mo lê mo lê mo şê lê mo Bizinê li hişkê didoşê lê mo Bizinê li hişkê didoşê lê mo Pez berda deşta Mûşê lê.